Rastê xwe nekiribû. Jî tirsek nepen ku ji hîsek xerîb tê bicih bibû, li wan jî eyan bibû ku ew ê tiştekî ne li rê biqewimîne. Loma kêfa wan tavîla vemirî bû, tengî jî bûn. Nizanibûn bê ev hîsa çi ye ku di dilê wan de bûye, wek vanekê wek kêfa wan dikişîne, dixwestin têbigihîjin bêka çi ye, lê tevlî hemû serêşî û fikirînê jî tiştek ji wê hîsê re ne diyar dernedixistin. Xwedan benda wê bêka ew ê çi biqewime.